Roja çardehevê mehê, Partiya Karkerên Kurdistanê PKK encûmena kantona Şingalê ragihandin û Parlamentoya Kurdistanê ragihand ku ew li ser vê pirsê bêdeng namîne. Sekreterê Parlamentoya Kurdistanê Fexreddîn Qadir di daxuyaniyekê de ji medyayê re ragihand ku em wek Parlamentoya Kurdistanê li ser ragihandina encûmena kantona Şingalê ji aliyê PKK ve bêdeng namînin. Di nêzîktirîn dem de jî wê Serokatiya Parlamentoya Kurdistanê ji bo gotûbêjkirina vê pirsê bicive. Fexreddîn Qadir dibêje ew nizanin mebesta PKK ji ragihandina encûmena kantona Şingalê çi ye û tekez kir ku di van civîna de Parlamentoya Kurdistanê wê bi fermî helwesta xwe rabigihîne. Roja çarşema borî li ser çiyayê Şingalê hejmareke ji serkirdeyên PKK û nûnerên Yekîtiya Niştîmaniya Kurdistanê yenekê civînek pêk anîbûn. Piştî bi dawî hatina civînê di konferansekî rojnamevanî de encûmena kantona Şingalê hat ragihandin. Birayê rêberê PKK Abdullah Öcalan Osman Öcalan ji Kanala Zagrosê re îro ragihand, biryara avakirina kantona Şingalê ne biryara Abdullah Öcalan e, lê biryara Qendîlê ye û got sîstema kantonê dikeve xizmeta partî de û ne xizmeta Netewa Kurdî de û li Başûrê Kurdistanê neguncawe. Osman Öcalan di berdewambûna axaftina xwe de dibêje ew dikarin kantonan li Rojava û Bakurê Kurdistanê ava bikin lê ne li Başûrê Kurdistanê. Mîr Tehsîn Beg ragihand, ev demek bû ku hewlek bi wî awayî dihat dayîn, min hişyarî daye hemû aliyan ku Şingal û Êzîdî ji Herêma Kurdistanê bi serokatiya Mesûd Barzanî cuda nabin û her aliyek bixwaze alûziyek li Şingalê pêk bîne, em ê dê bi tundî rûbirûbûyî wan bibin. Mîr Tehsîn Beg balkişand ser ragihandina encûmena kantona Şingalê ji aliyê Partiya Karkerên Kurdistanê PKK û Yekîtiya Niştîmaniya Kurdistanê yenekê û got ew kesên ku mijûlî wê planê bûne, em ê wek dijminên Êzîdiya û gelê Kurdistanê bi we re muamelê bikin. Mîrê Êzîdiyan ragihand, tenê Serokê Êzîdiyan Mesûd Barzanî ye û tenê ew dikare bi wergirtina nerîna Êzîdiyan biryar li ser man û nemana Êzîdiyan bide. Her wiha serbar kir û got em hêvîdarin ku berî her tiştekî ji devera Şingalê vekişin û tucaran karekî wiha tirsonek nekin û bila bihêlin xelk dibin siha pêşmergeyan de xweşiyê bibînin. Fermandeyê pêşmerge li ser çiyayê Şingalê Qasım Şeşo li ser ragihandina encûmena Êzîdiyên Şingalê ji aliyê PKK ve got yên ku tevlî wê encûmenê bûne kesên ji rê derketine û nûnertiya Êzîdiyan nakin. Fermandeyê pêşmerge li ser çiyayê Şingalê Qasım Şeşo li ser wê encûmena ku ji aliyê PKK ve ji bo Kurdên Êzîdî yên Şingalê hatiye avakirin, got ku em qebûl nakin tu kes ji Kurdên Êzîdî re encûmena ava bike û bi navê Êzîdiyan biaxive, ji ber ku tenê Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî Kurdên Êzîdî parastine û em tenê serokatiya wî qebûl dikin. Qasım Şeşo berdewam kir û got PKK birayên me ne, lê yên ku wî karî dikin mîtên Tirkan e. Li ser tevlîbûna nûnerên yenekê di wê civînê de ku tê de encûmena Êzîdiyan hatiye avakirin, Qasım Şeşo got alîkarê berpirsê malbenda yenekê Husên Derman hevalê min e. Ez pê re axivîm, wî ji min re wiha got min nizanîbû mijara wê civînê dê bibe pîlanek li dijî gelê Şingalê. Wek hat ragihandin, encûmen ji 27 kesan pêk tê. Endamên encûmenê hemû Kurdên Êzîdî ne, lê yek ji wan jî xwedî bawernameyeke bilind nîne. Heta di nav wan de kesên nexwendevan jî hene.